ما هەڵێن دنیا بێش بوو ئەم ji dîrkirin Dizekî demê de bi firên kûr gicî dibûn dayek li mal Av li kargehan westiyayî Zarok li kuçan behayî ji çerxa felekê Bîhna ayê tê şewtî ji jêr bifûriya Reşahiyane xweşî li ser me belav bû Lêdan rokînî nalet bibarî li ser me berav û perîşan Me berê xweda çiyan çardin ji tirsa mirinê Hinke çoşin hin kal û pîr li paş man Zarokên sêvî li nav kolanan Firotina canê mirov bi bazarên kirêj Ey heware ey gazî çi fermana giran e ev Şev û roj diçin sal pey salê derbas dibin Lê birîna me kûr e xwîn jê di her gehêj Çiyayên bilind bûne